Silav Xweda wê xweş tevî. Ev em wîn û wane eka dî geh şîneyek. Ji wanê pola 12 zanistî. Wana evrûke em diyînê li ser kertê duwê ji beşê yekê. Nimoneyên hêlî û têkrayên guharînê. Li vêrê em diyîn destpêkê li ser pênasa lariya avîn. Larê raste hêla ne stûnî bîtin, kewate ne ya stûnî bîtin, vî şêweyî bît yan jî vî şêweyî bîtin larî. Ne ya stûnî bît û di her du xalên XY û X1 Y1 ra borîtin, dibîte M yeksane bi delta Y ser delta X. Delta Y kewate Y jê biçin a yekê û delta X jî kewate X jê biçin X a yekê. Ev hanê larî bû. Belê divêtin X'ê me net yeksan bin çunkî dê bîte rastehêleka stûnî û larê rastehêla stûnî yê pênase nekiriye. Vêrê em bên hindek têbîniya li ser larên rastehêlan wergirîn. Nimûna yekî an ku têbîniya yekî em bêjîn her rastehêlek terîb bîtin digel tewerê wayê Larê wê yê pênase nekiriye. Eger larê pênase nekirî bît, hawkêşa me dê bîte x yeksan e bi jimare. Kewate x yeksan bîtin yek, x yeksan bît du, x yeksan bît salib pêk, salib sê, salib pênc û heta dîma yekê. Têbîniya duwê em bijîn her rastehêlek Terîb bîtin vê carê digel tewerê eksê. Larê wê dê bîte sifir. Hawkêşa wê dê bîte y yeksan e jimare. Vêca y yeksan e êkê bi duwê bi salib êkê bi salib pêncê bi sifirê û heta dîma êkê. Têbîniya siyê em bêjin eger larê rastehêlê ye mûçe bîtin. Her çend bihayê X'ê zêde bin, bihayê Y'ê jî zêde dibin kewate rastehêla me dê rastehêlek bîtin, berev rexê rastê bi ser kevîtin. Eger larê rastehêlekê salib bîtin. Her çend bihayê X'ê zêde bin, bihayê Y'ê dê kêm bin, kewate rastehêla min dê berev xarê ête xarê. Li vêrê eger em bên hindek nimûna li ser larê rastehêlê wergirîn. Nimûnayekê em bêjîn larê rastehêlê van her du xalê tenê re borî dibinivîse. Kewate larê rastehêlekê her du xalên x, y û x1, y1 re borî em dê nivîsîn. Li vêrê nimûnayekê. Nimûnayekê li vêrê eger me hebîtin me du xal hebin. Xala yekê pênc bi do bîtin. Û her wisa xala duwê me hebî sê bi salib çar. Dî çawa larê vê nederê? Dîv pênasa lariyê. Taban pênasa larê me çi got bû? Me got M yeksan e biçê delta y ser delta x ê kewate. Ev hanê y jê biçin y êkê li ser x jê biçin x a êkê. Li vêrê dê M yeksan bîtin. Wayî jê biçin waya êkê. Kewate eva henê ji vê biçin. Salib çar jê biçin du. Her wisa x jê biçin eksa yekê. Kewate sê jê biçin pênc. Dibite m yeksan e. Salib çar û salib du dibite salib şeş. Sê jê biçin pênc jî dibite salib du. Salib diğer salibê dibite muceb. Dabeşe. Şeşê ji dabeşî duyê bikên dê encamê min. Sê kewate larê vê rastehêlanê sê derket û yê mûceb e. Bêne nimûna duyê. Me hebî sifir bi sê û du êk. Larê rastehêlê di van her du xalê tenê re borî tem dê ne derê. Li vêrê larî yeksane y jê biçin y êkê li ser x jê biçin x'a êkê. Li vêrê em bên lariyê bîne derê yeksane. Y jê biçin y êkê. Kewate êk jê biçin sê. Dabeşî x jê biçin x'a êkê kewate du jê biçin sifir. Dê larê me çi derkevîtin yeksane. Êk jê biçin sê dî bite salib du dabeşî du evê diye li vê kurt ke larê salib pêk derket. Li vêrê larê evê rastehêlanê ya di van her du xalan re diborît yê salib derket. Nimûna siyê em bên dest pê bikîn. Nimûna sê. Eger me hebîtin dîsanê du xal çar bi salib du. Her wisa sê bi salib du. Li vêrê me got larê rastehêla stûnî yê pênase nekiriye û eger larê rastehêla asûyî jî bîte sifir. Vêrê em bên sehkênî ev hedû jimarê tenê hindiyek in. Kewate bihayê tway hindiyek in. Hawkêşe larê rastehêla min yeksan e bi çi? Y jê biçin y ya êkî ye li ser x jê biçin x a yekê. Kewate êm yeksan e. Em dibijin salib du jê biçin salib du. Salib du jê biçin salib du. Li ser sê jê biçin çar. Larê yeksan e. Dibite salib du komkirinî du li ser çendî li ser salib pêke. Taban salib du komî du jî dibite sifir dabeşî her jimareyeka bîtin her encamê çend e? Sifir e. Li vêrê em bêjin eger bihayê duway her du hindî êk bin Encamê me lariya me dê bîte çi? Dê bîte sifir. Nirke em bêne nimûna çarê. Nimûna çarê eger du xal dabine me, nimûna jimare çar, me du xalê teyn. Xalek ji wana du bi salib pênc e û xala dî du êk e. Li vêrê larê rasteyê li van her du xala da radborî bû me binivîse. Li vêrê em bên Her du bihayê eksê hindiyek in. Kewate madem ev her du ki hindiyek in, ya diyar e ku rastehêleka stûnî me ya hey eksê eksan ev du li vêrê larê wê pênase nekiriye. Li vêrê dê bêjin m yeksan ev dîsa y jê biçin y yekê li ser x jê biçin x a yekê. Êden m yeksan e. Y jê biçin y yekê. Êk jê birinî salib pêncê. Li ser du jê biçin du. Kewate êm yeksan e. Êk salib lêkdanî salib mûceb êk komkirinî pênc dê bîte şeş û du jê biçin du jî dê bîte çend dê bîte sifir. Me got her jimarek li ser sifirê bi derkevît ya pênase nekiriye. Kewate larê me li vêrê çawa ye? Pênase nekiriye. Ev e larê rastehêlê di van her du xala re diborîtin dê bîte pênase nekirî. Li vêrê qutabî xwe ji vê em bîne ser şêweyên cuda yên hawkêşeya rastehêlê. Me pênc cûrêt hawkêşeya rastehêlê tên. Ya êkê dibîte şêweyê giştî yê hawkêşeya rastehêlê. Ew jî AX komkirinî BY komkirinî CX a nav sifir. Şêweyê duê dibîte şêwê hawkêşeya rastehêla stûnî X yeksan e bi K, kawete X yeksan bîte bi jimarekê û şêweyê jimare sê em bêjin bîte şêwê hawkêşeya rastehêleka asûyî ew jî eger Y yeksan bîte bi K, Key her jimareyek bît dane bît nav jimarê rastî de kewete jimareyek bît key. Her wisa şêweyê jimare çar anku şêweyê çarê em bên bêjin şêweyê larî û xaleke eger larî û xalek me hebît dê bîte y jê biçin y ya êkê yeksane bi larî x jê biçin x a êkê. Her wisa şêwê pêncê û yê dîma êkê dibîte Şêwê larî û ê ku dubirîna stûnî ew jî eger me hebî duayî yeksane bi MX komkirinî bî. Qudabiyê xweştivî em bînî li ser êk ji van şêweyên henê biaxivîn yê tawkêşa rastehêlê. Şêwê larî xalek bo hawkêşa rastehêlê. Li vêrê hawkêşeya rastehêlekê larê wê êm bît û di xala x wen y wen ra borît Li ser şêweyê y jê biçin y êkê eksane pilarî x jê biçin eksa êkê id ête nivîsîn. Li vêrê em deyîn hindek nimûna li ser evî şêwey wergirîn. Li vêrê em bên nimûna li ser vî babetî wergirîn. Nimûna êkê em bên bêjîn hakîşa rastehêlekê binivîse ku larê wê êm bît û di xala x y ra biborît. Em bîne ser nimûna êkê. Nimûnayekê eger me hebît larî yeksan e bi salib sê û di xala. Du bi sê re borît. Li vêrê em diên bêjîn larî eva hinêya daye me û xalek jîka daye me ev x y e. Kewate dibêjin y jê biçin y yekê yeksan e bi larî x jê biçin x a yekê. Kewate y jê biçin eva hinê y yekê sê ye. Yeksan e bi larî jî salib sê ye x jê biçin du. Li vêrî y jê biçin sê yeksan e bi salib sê daxilî nav kewanê bikeyn dî bide salib sê x û her wisa em lêkdanî salib duê jî bikeyn dê bide mûceb şeş. Li vêrî eger em bên evê jimara henê Beyne digel vê yasa li be dê bîte mûceb kewate li vêrê dê bîte y yeksan e bi çi salib sê x komkirinî şeş evê sê jî bêne dê bîte komkirinî sê kewate larî yeksan e bi salib sê x komkirinî neh ev e Rastehêlek bo min çêbû li ser şêwî larî û êkodobirîna stonî. Em çên li vê li ser eve nuke bo y yeksan e m x komkirinî b. Eve bîte êkodobirîna stonî û eva henê jî dibîte larî. Bi tenê eger em Evan bîne vî re xêdî bîte li ser şêweyê giştî. Eger me vîya li ser şêweyê giştî binivîsîn, dê bêîne vî rexî, dê bîte 3x komkirinî y jêbirinî neh yeksan e bi sifir. Û eva henê jî dê bîte li ser şêweyê giştî ku dibîte ax komkirinî by komkirinî c و یەکسانە bi sifir evanê nimûnek bû me diviya li ser her du şêwaza binivîsîn. Xweda wê xweştiyan bîne nimûna duwê li ser vê babetê. Nimûna duwê eger me hebî larî yeksane bi sê li ser du û di xala sifir bi sê re borît. Li vêrê em bên vê jî şîkar kin ser şêwê larî û xalek. Li vêrî lariya da min digel xalekî dibijimê y jê biçin y ya êkê yeksan e bi larî x jê biçin x a êkê ev e şêwê wê ye. Li vêrê em bên bêjin y jê biçin sê yeksan e bi larî sê ser du e û x jê biçin sifir. Y jê biçin sê yeksan e biçin sê ser du daxilî nav kewanê bike dibîte sê li ser du x. Lêkdanî sifirê bike her dibîte sifir em nanivîsîn. Kewa de bitinê da em vê salibê beyna rexê dî dibîte mûceb dibîte y yeksan e bi sê li ser du x komkirinî çendê sê. Eva henê dibîte hawkêşeya rastehêlê Larê wê eva henê bî sê ser du û xalek hebîtin sifre bi sê. Vê xalê re borît. Qutabî xweşivî li vîrê ji rahênana 23 kitêbê de û heta rahênana 28 me li ser vî babetê henê çend nimûnekê ten. Li vîrê rahênana 25 larê sifrê de me û xaleka de me sifre bi çar. Li vêrê larî sifir e û xala me jî çend e sifir û çar e. Me got her rastehêleka terî bîtin digel tewerê eksê larê wê sifir e. Hawkêşa min dibîte y yeksan e ev jimare. Kewate li vêrê hawkêşa min eger larî sifir bît hawkêşa min y yeksan e jimare ye. Kewate y yeksan e bi çi? Y yeksan e li vêrê çend e? Çar e. Ev e dê bîte hawkêşeya rastehêla min di vê xalê re borît. Her wisa eger ez bêm ser şêwazê dî bi dirêjî şîkar kem, bijimê y jê biçin y yekê yeksan e bi larî, x jê biçin x a yekê. Li vêrê y dê bîte Y jê biçin çar. Yeksan e. Pilarî çend e? Sifir e. Lêkdanî x jê biçin çend? Sifir. Kewate sifirê lêkdanî vê bikem her sifre dibite y jê biçin çar yeksan e bi sifir. Kewate y yeksan e bi çend derket her y yeksan e çar derket. Li vê rêk me gotî eger larê sifir bît hawkêşa min dibite y yeksan e bi jimare. Em bêne rahênana 28 ê ew dibişte me eger me larî hebîtin ya 28 ê. Larî yeksan e bi çi pênase nekiriye. Û xalek jî ka da me salib ê kir. Du. Vêrê me got eger larê pênase nakirî bîtin, hawkêşeya rastehêlê dê bîte x yeksane bi jimare an ku rastehêla min ya terî be digel tewerê y. Li vêrê em bên bijîn çinkî larê pênase nekiriye. Hawkêşeya min dê bîte x yeksane bi jimare. Kewate x yeksane çende x salib yek. Tabî xweş divê em bêne ji ser şewekê dî. Eger me hebît hawkêşeya rastehêlê it du xalan raborît, xala x y û x1 y yan raborît. Li destpêkê divêt em lariyê bîne derê, paşinkê ew larî digel xalekê em kar bînîn dabîte ser şêwê larî û xalek û pişên hawkêşa xwe şîkar kîn. Vêr em bîne nimûna xwe, nimûnêt xwe şîkar kîn. Bîn hawkêşeya rastehêlê binivîse ewa di van her du xalên x y, x one, y one re diborît. Li vêrê xalêt me çi ne? Ya yekê. Eger me du xal hebin, 5 bi du û sê bi yek. Hawkêşeya rastehêlê di van her du xalêt hemnê re diborît binivîse. Li vêrê destpêkê lazim ez lariyê binivîsim. Larî yeksan. Me got bû delta y ser delta x. Anku y ya duê jê biçin y yekê li ser x a duê jê biçin x a yekê. Anku y ya duê yek e jê biçin y ya yekê du e. Dabeşî sê jê biçin pênc. Anku x a x a duê jê biçin x a yekê. Sê jê biçin pênc. Li vêrê larê min çend derket? Êk jê biçin du, dê bîte salib êk. Her wisa li vêrê dê bijim sê jê biçin pênc jî dê bîte çend? Dê bîte salib du. Li vêrê larê me yeksan e bi çend? Salib diya salib dê bûte mûceb dê bîte êk li ser du. Ev e larî derket. Ev larî me got digel xalekî ji her êka wî tiya dirist e. Ez dêm evê larî digel xala sêb êk bikarînim û dike me hawkêşeya y jê biçin y êk da yeksane bi larî x jê biçin x a êkê da û di hawkêşeya rast hêlê bo min derkevît. Li virê dî bite y jê biçin y ya êkê kewate êk yeksane bi larê min çend e? Êk li ser du e û eva hanê jî x jê biçin x a êkê jî sê ye. Vîr em şin vê daxil keyn û vê beynarexê di hawkêşe li ser şêwê lariyê ku dubirîn bi me derkevît. Em çin jî evê lêkdanî van herduka bikeyn û vê jî lêkdanî van herduka keyn dê hawkêşe li ser şêweyê giştî bo me derkevît. Li vêrê du lêkdanî way bike dê bite du way, duê lêkdan salib pêk bike dê bite salib du, yeksan e. Êkê lêkdanî van heduka bike êk lêkdanî x x e, lêkdanî salib sê jî her salib sê ye. Evan heduka beyne rexêdî û yeksan kêne bi sifirê dê bite x jêbirinî du y. Evê jî beyne rexêdî eva hanê wekî xwe salib sê ye, vê beyne rexêdî dê bite mûceb du û encam hemî yeksan e bi sifirê. El vêrê bi tenê evan hedu jimara dê bite x jê biçin Du y jê birinî êk û yeksan e bi sifir. Ev e hawkêşeya rastehêlê bo min li ser şêweyê giştî derket ku di van her du xalê tenê re diborît. Em bîne nimûna duê li ser vê babetê. Nimûne du. Eger me hebîtin du xal çar bi sê bi çar bi êk. Çar bi êk. Li vêrê me gotî Bihayê X'ê her du hindiyek in, her du çar in. Kewate me got bo heker her du bihayê X'ê ti yeksan bin, li vêrê larî ya pênase nekiriye. Li vêrê larî yeksane pênase nekiriye. Û hawkêşa min eger lariya pênase nekiribît dibîte x yeksane bi jimare. Kewate li vêrê x yeksane bi çi jimare ye çar e. Kewate ev hawkêşa rastehêlê ye ku di van her du xala radiborît. Em bîne nimûneya dîv da nimûna jimare sê li vêrê helkên. Eger li vêrê jî me du xal hebin sê bi salib du و dîv da êk bi salib du. Di vê nimûneyê de her du bihayê tway hindiyek in. Kewate li vêrê larê çawa ye eger hindiyek bin larî yeksan e bi sifir. Me got berî nûke. Eger her du bihayê y hindî yek bin larî dibîte sifir. Eger larî bû sifir hawkêşa min dibîte y yeksane bi jimare. Kewate li vêrê dibîte y yeksane bi çend? Salib du. Ev hawkêşeya rastehêlekî ye. Van her du xalê tenê re diborît. Em bîne nimûna çarê. Nimûna çarê eger me hebîtin du xal êk şwana êk bi çar û xala dî salib sê salib çar. Elvêrê em bên destpêkê lariyê bo vê bînne derê bêjin larî yeksane bi delta y ser delta x ku salib çar jê biçin çar salib çar jê biçin çar. Li ser x jê biçin x a yekê salib sê jê biçin ek. Li vêrê larê me çend derket salib heşt li ser salib çarê derket. Kewate larî eger em kurt keyn digel salib digel salibê heştê da beşî çarê bikin dî bite du. Evê lariyê digel ek ji van xala digel ek bi çarê em çêkeyn. Li vêrê me got larî yeksan e bi du û em di vê xalê digel bikarînin êk bi çar. Evan henê dîn kêne tawkêşe y jê biçin y ya êkê yeksan e bi larî x jê biçin x a êkê da tawkêşe a rast heyre da. Li vêrê y jê biçin çend e çar e yeksan e bi larî du e. We x jê biçin êk li vêrê. Paşin ki em dîn va lêkdan ke kene nav kewanê da dî bite y jê biçin çar yeksan em du x jê biçin daxilî nav kewanê bike lêkdanî êkî bike dî bite du. Çarê beyna rexedî dî bite muceb çar dî bite y yeksan em du x jê biçin du komkirinî çar. Evan heduka jêk beyn dî bite y yeksan em çendê dî bite du x komkirinî çendê du x. Çar jê biçin du dî bite du. Kewate ev hawkêşa min derket li ser şêwê larî û êko dobirîna stonî ev hawkêşa me bi derket. Qutabî xuştivî em bîne rahênana 52. Gorîna pileyên germatiyê. Avil pileya sed dikelî li ser pîverê sedî. 212 pile li ser pîverê Fahrenheitî. Û li pileya germatiyê sifir dibestît li ser pîverê sedî ku ev dibine 32 pile li ser pîverê Fahrenheitî. Hawkêşeyeka hêlî binivîse bo gorînê ji pîverê sedî bo pîverê Fahrenheitî û êkadî bo gorînê li astê berovajî. 72 F ji pîverê Fahrenheitî bo pileyên germatiyê li pîverê sedî biguhore. Li vêrê em bên ew xalê wî dayne me bi xwe binivîsîn. Li vêrê pilê sedî dabûne me û pileyên Fahrenheitî. Li vêrê sedî sifir dabû me ku dibûne 32 pileyên Fahrenheitî û 100 pile ku dibine 212 pile li ser şêwê Fahrenheitî. Ev e li vêrê me gotî dibestît û li vêrê av dikelîtin. Vêrê eger em bên hawkêşeya taban du xalê dayne me li vêrê dê li ser hawkêşa rasteyê em bîne derê eger du xala ra borîtin. Li vêrê eger em xalê xwe binivîsîn li vêrê dê bîte sifr sê û sed 212. Eva henê C F û eva henê jî C1 F 1 e. Ev vî şêwey. Eger em bîn evê bikeyne hawkêşe û lariya vê bîne der ew li destpêkê dibîjin larî yeksan e bi delta y ser delta x. Kewata 212 jê biçin ev e 32 e. Dibîte 212 jê biçin 32 da beşî sed jê biçin sıfır. Li vêrê larê me di çend derkevîtin. 212 jê biçin 32 dibîte 180. Sada sıfır jê biçin her dîmîn telwêrê sed. Evê da beşî vê bikeyn dêbîte Larî yeksane bi dê bo min êk point heşt derkevîtin. Eger me evet gel vê kurt kir eve dibîte êk point heşt. Li vîrê eve larî bi me derket. Em dîn evê lariyê digel xalekê. Her xaleka bît ya dirist e, bes em dîn bi xwe vê xalê bikarîn eve pisanayê tire. Larî digel xala sifra bi 32. Dê bikarînîn dikêne tawkêşeya rast hêlê de. Ku dibîte y jê biçin y yekê yeksan e pilarî x jê biçin x a yekê. Li vêrê em evê li ser şêwê vê binivîsîn dibîte f jê biçin f a yekê yeksan e pilarî c jê biçin c a yekê. Em bên vê li serî temam bikin bêjîn F jê biçin F a yekê taban 32 e yeksan e. Larê me 1.8 e. C jê biçin C'ya me çend e? C'ya yekê sıfır e. Kewate F jê biçin 32 yeksan e 1.8 C. Pisyarê gotiye me hawkêşeya rastehêlê binivîse carekê guhorîn şêwê sîlîzî bo Fahrenheitî anku şêwê sedî bo şêwê Fahrenheitî û carekê şêwê Fahrenheitî bo şêwê sedî. Em bên du hawkêşeya li bêrê çêkeyn carekê şêwê sedî bo şêwê Fahrenheitî û carekê şêwê Fahrenheitî bo şêwê sedî. Li vêrê eger me ev hanê bire rexêdî dê bîte F yeksan e 1.8 C و CO2 beyna rexêdî dê bîte komkirinî CO2. Li vêrê dibêjin evî şêweyê şêw guherînê şêwê sîlîzî bo şêwê anku şêwê sedî bo şêwê Fahrenheitî. Eger me pilê sedî hebin dikeyne di vêrê de dê bi me pileyên Fahrenheitî derkevin. Erosa dên yadî eger em bên sî derbêxîn dê hawkêşa xwe hemî da beşê 1.8 dikên. Dê bîte sî yeksan e. 1.8 li xarê me da beşî wê kir. Eva henê jî dê bîte F jê biçin 32. Kewate guherîn şêwê Fahrenheitî bo şêwê sedî dê bi vî şêweyî bîtin. Sî yeksan e bi F jê biçin 32 da beşî 1.8. Her wisa li dîmahîkî pisyarê me yê gotiye me 72 pile Ji Fahrenheitî bi guho re bû şêweyê sadî. 72 pila 72 pilê Fahrenheitî. Em dîn vêrê hawkêşa xwe ya şêwê Fahrenheitî diguherî dibû şêwê sadî dê nivîsîn. Dê bîte sî yeksan e. F jê biçin 32 dabeşî 1.8. Sî yeksan e bi çendê? Li vêrê sî F a dayê me 72 e. Jê biçin 32 dabeşî 1.8. Li vêrê 72 a 32 jê biçin dê mîn te li vêrê 40. Eva hanê dê bîte we yeksan e bi 40. Dabeşî 1.8 eger em vê dabeşî vê bikin teqrîben dê bîte 22 pile. Bi nêzîkî dê bo me derkeve.